Destpêka rojeka niya wê ya karî ye. Ew li hemberî ezmûn û berpirsiyariyetiyeka mezin de ye. Ji ber ku ew dibîte yekem keç li parêzgeha Duhokê ku postê here mezin ê nahiyekê werbigirît. Mîran keça Bamernê ye û niha jî bûye rêvebera nahiya Bamernê. Ez ev rike zora pe xweşhal im ku wek yekem keç li sinûrê parêzgeha Duhokê hatîme raspardin wek rêvebera nahiya Bamanê bo demê dahatî de. Înşallah bi me cihê baweriyê û mitmanê bo xelkê xwe yê xweştivî û xelkê şerefmendê vê deverê. Ev e bo cara yekê afretek bîte rêvebera nahiya ekîd barê wê dê giran bîtin. Bes înşallah em jî dê hewl deyn ku xizmeta xelkê xwe bikeyn bêy ferq û cudahî. Ya tu çûnê me de bî texsîriyê nakeyn dergehê bo gelek kiç û jinê dî vekeyn ku ewa zalam bişêt biketin afret jî dişêt biketin. Mîran di nava Bamernê de mezin bûye û xewnên mezin ji bo paşerojê hebûyne. Zêdebarî nebûna qutabxaneyan û hemû astengan, lê wê dest ji xwendinê bernedayne ta ku kariye bi xewna xwe şad bibîtin. Ji ber vê jî wekî ew dibêjîtin, girîngî dan bi kertê xwendin û perwerdê li gundên sinorê nahiya wê ji ewlewiyatên karên wê ye. Ekîd me plana xwe ya têr û tesela hey bi xizmetkirina xelkê xwe. Ez hatîme vêrê şiyonê xwe hemiya bi mezê xim de ku xizmeta xelkê xwe bikem. Bibîne nimûneka ciwan nîşa cîhanekê bidin ku afireta Kurd şiyonê bi rêvebirina kariyê tayîn çi karê kargerî bît, yê siyasî bît, yê rêkxirawe bît her her mecalekî de bît şêt bi rêve bidin. Qutabxana min a nawendî bû li vêrê. Amadeyî li Bamernê nebû. Ez mecbûr bûm beref Nuhya Sersînkê ve çûm. Min xwendina xwe ya amadeyî li wêrê dest pê kir û min bi dimahîk îna li wêrê. Ez dê hewl dem pitir giringiyê bideme kertê xwendinê. Ew tiştên min de bîtin bikem. Ji ber ku ew e me dibeta rêka dirist û rast. Mîran Ebdurehman ji dayikbûya sala 1985 ye û derçûye Kolîja Yasa û Ramyariye li Zanîngeha Duhokê. Ew 11 sal bûn fermanber bû rêveberiya Nahiya Bamernê û bû dema heft salan rêvebera kargêrî bû. Niha jî Mîran rêvebera Nahiya Bamernê ye. Nahiya Bamernê ku dikevîte sinorê qeza Amediyê ji 32 gundan pêk têtin ku neh gund ji wan ji ber hebûna çekdarên PKK'ê hatine çolkirin û xelkê wan jî nikarîtin vegerîte ser gundên xwe. Mesûd Mihemed Kurdistan 24, Duhok.